Silav êvar baş hevan hêvîdarim herkes baş e. Îro rojekî gelekî balkêş e. Bi salan e hem di vê kanalê de hem jî bi her firsendî de ez dibêjim xwazî li ser navê dewleta Tirkiyeyê kesekî derketibe bi taybetî li ser devê serokkomarek baştir dibû. Bila bigota ev 100 salin me mala Kurda xirab kiriye, me Kurd kuştin, me ew koçber kirin, me zulm li wan kir, lê me kir nekarî em nikarin wan têk bibin. Me xwest em wan bikin Tirk, me xwest em wan asîmîle bikin, ji holê rakin, tune bikin, lê tune nebûn. Em li ser navê dewleta xwe êdî qebûl dikin ku me nekarî bi Kurdan. Siyaseta me pûç derket, vala derket. Ji ber vê yekê em ji Kurdan lêborîn dixwazin, em dixwazin rûpelekê nû vekin, em dixwazin bi Kurdan re li hev werin û ji vir û pêve em dixwazin qedera xwe bi Kurdan re bikin yek. Li vê daxwazê ji Kurdan bikin. Niyeta xwe ya baş nîşanê Kurdan bikin ka Kurd çawa difikirin. Hûn zanin ji bo yeketiyê dilsozî lazim e. Divê milletê Kurd qebûl bike ka bi Tirkan re dijî ya najî. Ji ber vê yekê dewleta Tirkiye, rêveberên dewleta Tirkiye divê pêşî lêborîn bixwazin, bi Kurd werin, îtiraf bikin û paşê niyeta xwe beyan kirin û dawe li Kurdan bikin. Ka me re bijî. Wê demê êdî dîmîne ser Kurdan. Niha Tayyip Erdogan gavekî ber bi vê mantalîtê ve avêtî ye. Daxuyaniya wî ya îro, qisedana wî ya îro di vê çarçovê de ye. Li ser navê dewleta Tirkiye derket behsa Toroslan kir. Ew faîlên meçûl yên salên nodî de gelekî meşhûr bûn. Rewşenbîrên Kurdan, rojnameger, kesayetiyên Kurdan direvandin dikuştin. Îro li xwe mikor hat ku dewleta Tirkiye ev tişt kirine. Kurd koçber kirine. Gundê wan şewitandine. Li zindanan ji tacîz, tecavûz, îşkence bigire her cure muameleyên dij însanî anîne serê keçû xortên Kurdan. Tayyip Erdogan îro ew jî îtiraf kir li ser navê dewleta Tirkiye. Pir tişt îtiraf kir, niha daxuyaniya wî heye, ez dixwazim ji we re bixwînim, ji kerema xwe re li bendê bin. Hevalê me ê Rojavayê Kurdistanê ya Rojhilatê Kurdistanê ê ji her derê Kurdistanê bila zanibin ku hêzên dagirker di dawiya dawiyê de mecbûr dimînin îtiraf bikin. Elbet ev berhemeke vê pêvajoyê ye. Vê pêvajoyê dest pê kir, lewma Tayyip Erdogan mecbûr mal xwe mikor were qebûl bike. Divê em vê bibêjin. Yani yek ji nîmetên vê pêvajoyê rawestandina êrişên li ser Rojavayê Kurdistanê ye ya din jî ev e. Gelekî girîng e. Nîmetên vê pêvajoyê hene. Yani di nava me Kurdan da çawa ku hin aliyên me, hin kesên Kurd vê pêvajoyê rexne dikin û hin daxuyaniyê ku têne dayîn di çarçova pêvajoyê de çawa ku ezberê wan serûbin dike, divê zanibin ku Tayyip Erdogan jî bi van daxuyaniyê xwe ezberên milletê Tirk serûbin dike. Ew jî dibe hedefa rexneyan. Bana divê em zanibin. Nahevan hin daxuyanî hene. Ez ji we re bixwînim, paşê ez ê cî bidim ya Tayyip Erdogan. Niyeta min tune ez îro dirêj bikim. İnterneta min jî eger cana wisa bisekine nexeme ji ber ku cî ez lê me înternet pir baş nakişîne. Em hema dest pê bikin. Ji Qesedê heye daxuyaniya yekem hevano navenda ragandina ya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê şiyarî da welatiyan ku li heremên peravên Sûriyê Laskiye li derdora perav hewldanên bi guman hene ragihand ku hêzên wan li wan deveran tune ne. Wekê nimûne çi dibêje Qesedê di daxuyaniya xwe de êvara îniyê weşandiye yani du êvarê dibêje hinek wesayît otomobîlên nenas ku alayên Qesedê li ser wanin li gundên beravên Sûriyê digerin xwe wekî endamên Qesedê nîşan didin. Qesedê ev hewldan wekî xapandin pênasê kir, bang li welatiyan kir. Heş xwe hebin, baldar bin, nekevin pê wan hewldanên xirab ên ku hin alî ji bo xistina gelê me ya xefikê hewl dide zerar bide gelê me hêzên me li wan de re tune ne. Ev nekarê me ye. Bu wesayîtan ala Qesedê hebe li ser hin wesayîtan neyê me. Dibe ku kuştin miştin çêbe baldar bin. Dibe ku bixin stûyê Qesedê jî. Tiştekî wisa tune ye. Wekî din hevanû wezîrê dadê yani wezîrê edaletê Tirkiye Yılmaz Tunç jî li ser danîna çekan ya girêlayên PKK diyar kir ku rojeke dîrokî ye da zanîn ku ji hew pê ve
gelek kar hene edit Kevin Sermelime ve empek binen. Ev jî cureyeke itirafê. Di merasimekî li şikefta Cesanayê de ku û doh xwe wedît ew merasim gelekî balkêş bû, serkeftî bû, xwedê dîsîplîn bû. Çekê xwe şewitandin komên daxuyaniya Wezîrê Dadê li ser vê yekê Tunç amaje pê kir ku ji bo Tirkiye rojeke dîrokî destnîşan kir ku ji bo piştgiriya hemû beşên civakî û partiyên siyasî wê pêvajo serkeftî bigihê ji encamê. Wekî din balk şandê ser wê yekê ku hem li nav xwe hem jî li derve hinek kes hene dixwazin pêvajoyê têk bibin. Divê li dijî vê em hestiyar bin, şiyar bin, em rê nedin ku millet werin provokasyonan pêk bînin vê pêvajoyê xirab bikin. Wekî din ji nehopê ve bi taybetî gelek kar hene dikeve ser milê me. Ev pêvajo wê were şopandin, saziyên dewletê yên peywendîdar bi hestiyarî li ser pêvajoya danîna çekan dixebitin. Di vê qonaxê de hemû rayegiştî dît, dema di navbera saziyên dewletê de koordinasyon li hevkirinekê çê bibe, dema muxalefet li hemberî pêşketinên erenî helwestekê baş nîşan bide. Li welatê me karên serkeftî çawa çê dibin, divê em niha dikarin bibînin ev numûne ye. Li parlamentoyê komîsyonekî were avakirin, ev komîsyon wê alîkariyekê baş bike. Divê komîsyonê de wê hemû partiyên siyasî karibin fikrên xwe, nêrînên xwe, ramanên xwe yên di derbarê pêvajoyê de bînin ziman. Di encamê de wê siyaset û herkes qezenç bike. Di merasimê de sî gerîlayên pekekî doh bawekî pir tiyatral, serkeftî bi dîsîplîn hatin çekê xwe şewitandin. Ev yek jî heqeten bû sedem ku di cîhanê de îmajeke nû ya gerîla çêbe, îmajeke pozîtîv, çawa ku di dema Rojavayê Kurdistanê de di tekoşîna li hember Daişê de îmaja şervanên Kurdistanî çêbûn pozîtîv, baş, erênî. Di vê derê de jî ez dibêjim qey fotoğrafekî pir serkeftî hate nîşandan ji bo cîhanê. Wekî din serokê giştî yê CHP Özgür Özel, ew jî muxalefet e, niha mağdûr e, mağdûrê pergala Tayyip Erdoğan e. Wî jî daxuyaniyekî pozîtîv erênî daye, dibêje em bi kêfxweşî pêşwaziya gava sembolîk dikin ya danîna çekan. Özgür Özel li ser hesabê xwe X'ê êmediya civakî di derbarê danîna çekan ya PKK de daxuyaniyekê daye, dibêje CHP her cüre terör tundutijiyê di nava helwesekê dîrokî de red dike. Vîna me ya hevpar ew e ku terora ku welatê me berdelê giran pê daye, her û her wê bi dawî bibe, em bi kêfxweşî pêşwaziya gava sembolîk dikin ya danîna çekan. Em spasiya hemû siyasetmedaran dikin, spasiya rayedarên ku di gihandina pêvajoyê ya vê astê de kedawan heye, di serî de Sırrı Süreyya Önder, em spasiya hemiyan dikin, yê ku xebitîne ev pêvajo anîne heta vê astê. Yani Özgür Özel ku bi xwe namağdûr e, spasî dike ji bo pêşxistina pêvajoyê. Tabii tiştî ku me Kurda aciz dike hê jî gotina wan ya ucube ya terörê ye. Em tev dizanin, di vê derê de îtiraza me a Kurdan heye. Kurdan tu carî terör nekiriye, dewleta Tirkiye çawa terör kiriye, em de îtirafên Tayyip Erdoğan da bibînin. Niha pêdeviya welatê me Tirkiyeyeke bê terör û demokratîk e. Pêdiviya Milletê Kurd jî Kurdistanekî bê terör e, divê ew jî zanibin. Ji bo refahê aştî, ji bo aştî jî yeketî, ji bo yeketî jî demokrasî, dadwerî pêwîst e. Em ê ji bo paşeroja xwe ya hevpar, ji bo aştî, biratiyê, hevkariyê bikin, tekoşîna xwe bidomînin. Ev awî ye. Wekî din hevan nav. Ez hema tim ser gotina Tayyip Erdoğan ji kerema xwe re baldar bin. Hevalê me Bakurî îmkanê wan hene Tirkî bixwînin ama hevalê me li her derê cîhanê Rojavayê, Rojhilatî li bendê bin ka Tayyip Erdoğan çi gotiye. Li ser navê dewleta Tirkiye axifiye ji ber vê yekî gelekî giring e. Êdî veger tune ji gotinê wî. Ji ber ku êdî bû tapû, êdî ket qeydan. Dewleta Tirkiye li xwe mikur hatiye îtiraf kiriye ku Kurd kuştine, gund şewitandine, însan mecburê koçberiyê kirine. Ev hemî sûç e. Yani devleta Tirkiye suçê xwe li hember Kurdan qebûl kiriye. Ev pir mühîm e. Yani ez xwe giringî didim vê daxuyaniya Tayyip Erdoğan, ez weke pêvajoyekî weke çawa bêjim daxuyaniyeke dîrokî pênasê dikim. Ji bo min dîrokî ye. Cara yekem e rêvebirekî dewleta Tirkiye di asta serokkomariyê de suçên xwe li hember Kurdan îtiraf dike. Yani li xwe mikur tê. Serokê MHP Devlet Bahçeli
Piştî merasima çekdanînê ya PKK ji bo Selaheddîn Demirtaş peyam şand got di pêkanîna vê encamê de keda wî gelekî hêja ye bi bandor bû eger hûn bi vê wesîlê spasiya min ji Selaheddîn Demirtaş re bigînin ragînin ez ê gelekî kêfxweş bibim gotiye Dewlet Bahçeli. Niha hevalno Tayyip Erdoğan dibêje wekî AK Partî, MHP, Dem me biryar daye em bi hev re bimeşin. Ez bê şîrovê daxuyaniya wî bixwînim heta da wî başê em hinekî şîrove bikin. Başê hevalno hema li ser ekranê bin neçin derekî ez hema dixwînim. Di vê naberê de ka ez li peyama wê binirim deng başê hevalno. Tiştekî heye problem di deng da. Maqsed em daxuyanî nexwîne heta da wî paşê ji min re nebêjin dengê te neha, dengê te ne baş bû. Ê min mîkrofona min li vê derê her tişt baş e êdî maye ser we. Ka ji min re du sê peyam bişînim bêjin baş e deng ez hema bidomînim. Em îtirafên Tayyip Erdoğan godar dikin. Ez dibêjim îtiraf e, ne daxuyaniyê jî. İtiraf e. Ji daxuyaniyê wî êdî veger tune ye. Veger tune ye. Ket qeydan. Qebûl kir. Qebûl kir ku bi torosan, bi seyareyên torosan însan revandine. Kuştine. Avêtine nava zeviyan. Heftê hezar, na, 17,000 însan hatin qetilkirin bawekî faîlî meçhûl. Yani faîlî wan nediyar. Faîlî wan nediyar çi ye? Ya hevalê me Bakurê zanin ama êdin. Yani tu mirovên dewletê kincê sivîl li xwe dikin. Diçin însana direvînin dibêjin haya me jî tune wenda bîye. Yani dewletê nekiriye. Halbuki dünya alem zane dewletê kiriye. Vana polîsên sivîl in. Baasiyan li Sûriyeyê li Iraqê kiribûn bawer dikim. Süper hevanno. Deng baş e ez hema didomînim. Recep Tayyip Erdoğan da zanîn AK Parti, MHP, Dem Parti me biryar da em bi hev re bimeşin. Serokkomarê Tirkiye û Serokê Giştî AK Parti Recep Tayyip Erdoğan li navçeya Kızılca Hamamê ya Enqerê tevlî civîna 32 a şewr û nirxandinê ya partiya xwe bû. Tayyip Erdoğan di gotara xwe de li ser pêvajoya çareseriyê peyamên gelekî giring dan li xeletiyên dewletê mikur hat eşkere kir. Piştî ku berdevkê AK Parti Ömer Çelik gotibû serokkomarê me wê şemiyê daxuyaniyekê dîrokî bide, hêviyekî çi bibû ku Tayyip Erdoğan wê di derbarê pêvajoyê de peyaman bide. Ka ew ê çi bibêje? Girtiyên li zindanan hene, gelek meseleyên din hene, li benda çareseriyê ne, vegera van gerîlayên bêçek hene ya Tirkiye ji bo bikaribin tevlî siyasetê bibin, gelekî mesele hene, herkes li bendê bû ka Tayyip Erdoğan çi dibêje? Erdoğan diyar kir ku bi dawî nebûna terorê de hinekî kiryarên xelet ên dewletê jî rol lîstine. Kiryarên xelet ên dewleta Tirkiye çi ne? Yani qebûl dike ku tekoşîna yani êrişa dewleta Tirkiye li hember PKK ne serkeftiye. Yani dewleta Tirkiye wî jî li xwe min kurtê. Em bi ser neketin divê. Çi ne ev xeletî? Gelek xeletî hatin kirin. Şewitandina gundan, qedexekirina axaftina bi Kurdî, torosên spî, kuştinên kiryarê wan nediyar, zindana Diyarbekirê, gundên ku hatine şewitandin, mirovên ku neçarî koçî hatine kirin, dayîkên ku nedikarîn bi zarokê xwe re di girtîgehên de bi Kurdî biaxivin. Erdoğan her wiha anî ziman piştî çalakiyên destpêkê yên sala 1984 komara Tirkiye serî li her rêw rêbazan daye lê bi ser neketiye. Hevanno ev îtirafên sed salê ne ê dewleta Tirkiye. Gelek xeletî hatine kirin ev gotinên Tayyip Erdoğan'a. Şewitandina gundan yani dewleta Tirkiye gundê Kurda şewitandiye. Qedexekirina axaftina bi Kurdî. Torosên spî tiştê ku dibêjim torosên spî ev erebeyekî taybet ya Tirkiyeyê aydê polîsên sivîlên Tirkî bû însanan dixistin torosên spî de revandin dibirin serî çiyê zeviyan ew dikuştin cesedê wan davitin nava kolanê yan jî zeviyan ji bo tirsandina kesên derdorê. Yani kî biaxife, kî li dij dewletê derkeve em dikujin. Jêra dibêjin kuştinên kiryarê wan nediyar. Zindana Diyarbekirê gundên ku hatine şewitandin mirovên ku neçarî koçî hatine kirin yani mecburî koçberiya mecburî. Ev hemî ketin qeydan Tayyip Erdoğan li ser navê dewletê îtiraf kir erê sibê du sibê heqê min û te heye em dawe vebikin li dewleta Tirkiye suçê dij mirovahiyê pêkaniye li hember milletê Kurd. Heqê me heye.
سوچ دجمروهی پیکانیه دولت ترکیه از بحث طایب ناکم ای طایب سوچی وی جدایه کمکوشین لپاریسه مرود کاره درخه هوله روبوسکی هیه شهر لکولانان هیه دما روبریون خسر گلک تشتنه tabii ki mesela Jean Roge aynı tiştê dibêje. Ew niha tawanên dewletê weke xelet binav dike, yani dibe xeletiyê me hene, lêbelê ev ne xeletîne, sibê Kurd dikarin weke tawan dibe wana mehkeme bikin. Elbet heqê Kurdan çêbiye, mehkemeyên navnetewî vebikin li hember dewleta Tirkiye. Ji ber vê yekê, ji vê pêvajoyê veger tunê hevalno. Sibê du sibê eger Tayyip Erdoğan vê pêvajiyê xirab bike, heqê her Kurdî heye, Heso, Huso, Alo, Wilo, Ayşe, Fatma, herkes em dikarin li hember dewleta Tirkiye êdî dava vebikin hem jî di saziyê navnetewî de mehkemeyên navnetewî ê şer de suçê dij mirovahiyê ye. Em didomînin. Erdoğan her wiha anî ziman piştî çalakiyên destpêkê yên sala 1984 komara Tirkiye serî li her rêw rêbazan da ye lê bi ser neketiye. Mesela ev jî îtirafekî süper e. Em bi ser neketin di şerê li hember PKK da. Xelas. İtiraf. Erdoğan teqes kir ku projeya Tirkiye'ye bê terör ne encama bazarekî ye, ne danûstandinekî ye. Wiha domand. Bi danîna çêkan ya PKK Tirkiye bi ser ket. 86 milyon welatiyê me bi ser ketin. Türk bi ser ketin. Kurd bi ser ketin, Arab bi ser ketin dibêje. Yani danîna çêkan ya PKK bu sedemê serkeftina Kurd, Arab, Türk û Türkiye herkes. Vaya mühim e yani xuya dike ku pêvajo bi kerî tiştekî tê. Bi rêveberên dewleta Tirkiye îtiraf dide kirin. Waran pir mühim in. Yani ji bo min nimeta herî mezin a vê pêvajoyê ev îtirafên Tayyip Erdoğan'ın. Hakikaten dibêjim. Em li bendê ne ku vana hemî bikevin pratîkê. Ka pratika wî jî dibêje Erdoğan. Wekî AK Partî, MHP, Dem Partiye me biryar daye em bi hev re bimeşin. Ê de hatê bila ser vê rêya rast be ema bila bi hev re bimeşin. Ne mesele ye. Mixabin piştî êrişa yekem ya sala 1984 terorîzm li Tirkiye roj bi roj zêdetir bû. Hevan li wextê dibêje terorîzm tenê êrişa Kurdan, şerê Kurdan li xwe negirin. Terorîzm ne tenê ê Kurdan e. Terorîzma dewleta Tirkiye jî. Yani ez bim, ez wisa fehm dikim. Yani terorîzm wextê li Tirkiye mezin bû, behsa her du aliyan dike. Yani qet nebe em wisa fehm bikin. Ji ber ku zehmet e yani serokê dewletekî dewleta xwe re bêje terorîzm. Ji wê demê ve gelek hikûmet hatin û sozdan ku terorîzmê ji holê rakin, lê terorîzm ne li ser axa me ne jî li welatên din ên cîran baregehên xwe lê avakirine ji holê aranê bûn. Yani mekir nekir çê nebû, gelek hikûmet hatin û derbas bûn, lê belê şerê li hember PKK de em bi ser neketin, her ku çû mezintir bû dibêje Tayyip Erdoğan. Qala şewtandina gundan dike, qala kiryarên ku komara Tirkiye yên li dijî Kurdan kiriye, aniye ziman, bêguman hinek kiryarên xeletiyên dewletê rol lîstine, ew tiştên ku mijor ji were baskin dubare dike, torosên spî yek ji wan bû, kuştinên kiryarê wan ne diyar yek ji wan bû, zîndana Diyarbekirê yek ji wan bû, gundê şewtandî, mirovên ku mecbûrman di şevekê de birevin, dayînkê ku nedikarîn di zîndanan de bi zarokê xwe re bi Kurdî biaxivin. Hemû mînakên wan kiryarên xelet bûn. Suçên dewleta Tirkiye weke xelet nîşan dide. Li şûna ku terorîzmê biqedînin, rêbazên neqanûnî yên tekoşînê ew gur û mezin kirin. Ji rêxistina terorê re zemînekî ava kirin. Rêxistinê jî ev îstismar kir dibêje. Me hemiyan berdêla van xeletiyan da. Ne tenê hêzên me yên ewlehiyê. Sivîl jî mirin canê xwe dan. Tirkiye bi van êrişên terorê bê îstiqrar bû. Em bi fatûreyekê aborî ya nêzîkî 2 trilyon dolarî re rûbirû mane. Yani dewleta Tirk di şerê li hember PKK de heta niha
2 trilyon dolar zarar kiriye. Çiye 2 trilyon bifirkirin. Milyarek 100 milyarna 1000 milyar dike trilyonek. 2000 milyar dike 2 trilyon. Devleta Türkiye xerç kiriye dışarı lehember PKK û lehember Kurdan de. Yani bi 2 trilyonê tutkarî milyon fabrika vekî. Tutkarî hemî erebeyên lüks ên cîhanê li Tirkiye hilberînî, çêkî, bifroşî derve. Yani tutkarî Tirkiye bikî welatê herî dewlemend ê cîhanê. 2 trilyon bifikirin, herin hesab bikin. Yani 1000 milyar. Mesela aniha devletekî ji bo bikaribe 10 milyar dolar kredi bikişîne her tiştî dike 10 milyar. Em besa 10 jî nakin, 100 milyar jî nakin, em besa 1000 milyarî nakin, em besa 2000 milyarî dikin. Ev jî mikur hatinekê Tayyip Erdoğanê. Yani mesele çiqas mezine. Beriya her tiştî rêxistina terorê zerarekê giran da aştiye, da aramî, yeketî, yekparçeyî û biratiya gelê me. Tu wisa bêje, rêxistina terorê zerar daye. Rêxistina terorê artêşa te ye law. Erdoğan balkişand ser avakirina komisyoneke li parlamentoya Türkiye û da zanîn em ji bîr nekin, niha basa xebatên ji Ewropê vedike, em ji bîr nekin. Dema dil dibin yek sînor ji holê radibin. Wekî gavekî yekem wê li parlamentoya Türkiye komisyonekî were avakirin. Em ê dibin sîwana parlamentoyê de pêwîstiyên yasayî yên vê pêvajoyê guftûgo bikin. Ez carekî din dibêjim. Wekî Hevpeymaniya Cumhuriyetê, em wekî AK Parti, MHP û Dem Parti em ê vê pêvajoyê bi hev re birêve bibin. Em ê pêvajoyê bipijînin, ber bi siberojê ve bi pêş ve bibin. Şandeya Dem Parti bi serokê parlamentoya me re hevdîtinekê pêkanî, em di wê baweriyê de ne ku alîkariya bihêziya parlamentoyê ji bo pêvajoyê gelekî girîng e. Wekî din hevan no. Tayyip Erdoğan di beşekî din ya axaftina xwe de jî çi got, dibêje me astengiyên di tekoşîna li dijî terorîzmê de ji holê rakirin. Li ser banga Bahçeli me gav ber bi Tirkiyeyeke bê teror ve avêt, ji bo em vê derfetê bikarbînin me pêvajoyeke pir hestiyar birêve bir, doh rêxistinê biryara xwe ragihand, çekê xwe bi merasimekî danî, ji doh ve beleya 47 salî ya terorîzmê ketiye pêvajoya bidewîbûnê. Tirkiye dest bi derketina ji vê rûpela bi êş kiriye. Ji bîr nekin, îro rojeke nû ye, di dîrokê de serdemeke nû vebiye, îro deriyên sed sala Tirkiye bi berfirehî hatine vekirin dibêje. Ji bo Tirkiye jî ev axaftinê wî ji bo civaka Tirkiye pir zehmet e ha. Netewperest hene û gelek derdorên nijadperest hene, bi şiklên cuda hatine perwerdekirin. Yani zehmet e gotinên Erdoğan nikarin bihemînin. Vana ji we re bêjim. Yani mesela ji bo wan jî çi dibêje av şûn van naherike, bila kes xem neke, Türk, Kurd, Ereb ji doh pir ewlêtirin. Bêguman wendahiyê me carekî din ve nagerin. Lê bi destûra Xwedê gencên me, ciwanên me carekî din jî wê neçin mirinê. Dayîkên me carekî din êşa wendakirina zaroka xwe nejîn. Bela herkes bizane ku êdî ne hewceyê em li hev bixin, em destê hev milê hev bişkînin, serê hev bişkînin. Em ê destê hev û du bigirin, hev û du hembêz bikin, em ê biaxivin, em ê bi hev re gav bi gav ber bi pêş ve bimeşin dibêje Tayyip Erdoğan. Eger Türk, Kurd, Ereb bi hev re bin, wê demê Türk, Kurd, Ereb qezenç dikin. Wê demê hebûna wan dikeve garantiye. Dema ku ew ji hev dûr bikevin, têkçûn mecbûrî ye. Yani Türk û Kurd û Ereb eger bi hev re nebin, her sê jî têk diçin dibêje. Tiştekî wisa dibêje. Her ku em ji hev cuda bûn, em têk çûn. Ev teorî neyew ye, ev teorî jî ya Rêzdar Abdullah Öcalan e. Yani kengî Kurd û Türk bi hev re ketine rêyekî, tim berfireh bûne bi ser ketine, kengî tenê mane hem li Qarabaxê hem li welatên berê Sovyetan, Kafkasya û hem jî li welatên Ereb wextê tenê man têk çûn. Halbikî merû bi hev hene. Tiştê wisa dubare dike. Yani gelek evet. Wekî welat neteweyekî em xwedî vê biryardariyê ne em ê bi mekanîzmeya
damezrandî hasasiyeta pêvajoyê li ber çavan bigirin bê ku zirarê bidin kesekî radestkirina çekan bi baldarî em ê bişopînin dibêje Tayyip Erdoğan. Niha hevan ez vê jî bibêjim mesela di nava Kurdan de çewa ku ezberê me hene yani hin derdorên Kurdan naveroka daxuyaniyên Öcalan rexne dikin yan jî wate nadin merasima çekdanîna PKK mane nadin vê pêvajoyê elbet di nava Tirkan de jî ev gotinên Tayyip Erdoğan wekî tavîzên mezin têne dîtin têne rexne kirin yani ev daxuyanî li ber mantıqa înkarê li ber siyaseta netewperestiya Tirk mîna serdemekê nû ye heqeten pêvajoyekê nû ye ji bo Tirkiye ev daxuyanî Tayyip Erdoğan yani îtirafên di cih dane hemû sa bêjin êdî dewleta Tirkî bawekê fermî qebûl kir ku wan însan revandine faîlî meçhûl pêkanîne însan mecburê koçberiyê kirine gundên Kurda şewitandine divê ev hemî êdî bikevin qeydan vaya qebûl kiriye dewleta Tirk bawekê fermî qebûl kiriye ji ber ku gotinê serokkomarekî mîne qanûn e baş e hevano vê gavê ji bo vê êvarê ew qas bes e we got erê di derbarê ev Thomas Barak de ku êdî Kurd jî hez nakin heqeten weke misyonerekî dibînin misyonerê dewleta Tirkiye li ser navê wan dixebite beriya niha li deverên dijî xebitiye ez ji we re bêjim kî nameyekî heye Serokê Partiya Demokrat ya Xristiyan ya Lübnanê Charles Sarkis di derbarê wî de nameyekî şandiye ji Donald Trump re giliyê wî dike gilînameyekî pir ecêb e ez ê rojekî din ji we re bixwînim di gilînameyê de dibêje ev Thomas Barak mirovekî fesad e rojhilata navîn tevlihev dike dibe acîlen hûn wî ji wezîfê bigirin mesele ne Kurdin ji bo wan jî yani dibe beriya niha hatiye sirf ji bo para qezenşke ji mesela li ser navê Tirkiyê Qeterê birayên Müslüman li ser navê wan xebitiye û beriya niha dewlê hatiye vêkirin mesela bi kefaleta du sûd û pêncî milyon dolarî serbest hatiye berdan halbikî daweyên pir ciddî lê hatiye vêkirin yani mesela di sala 2021 de hatiye girtin ji aliyê Wezareta Dadê ve bi suçê ku di navbera salên 2016-2018 de wekî ajanekî biyanî xebitiye ji bo Emîratên Erebî yên Yekbûyî bandor li siyaseta Amerîkayê kiriye derew li FBI'yê kiriye hatiye sûjbar kirin bi kefaleta du sûd û pêncî milyon dolarî jî hatiye berdan na ev camerêkî sûjbar e li rojhilata navîn heqeten fesadiyê dike û mejiyê Kurdan jî tevlihev kir dibêje avabûna Kurdistanê nemimkün e federasyon xweserî li Rojava li başûrê Kurdistanê nemimkün e dewleta yekpare lazim e ji bo Sûriye ji bo Iraqê niha li hemberî wî nerazîbûn hene ka em binêrin em bişopînin dewleta Amerîkayê ka wê bersivekî çawa bide van daxuyanî wî hevan û xatir ji we bixwazim bes e bi hêviya rojên xweş azad ez ê we bê agahî nehêlim bi şev mümkün e ez çê bikim serê sibê mümkün e ji ber vê kengê îcab bike 24 saet em bi hev rane ji kerema xwe re agahî bidin hevalê xwe derdorê em vê kanalê mezin bikin em bi bandor bin bila weşangeriya Kurdî di nava Kurdistanê de di nava Kurdan de berfireh bibe binêrin di vê pêvajoyê de ez ji we re bêjim ji bo ku hevalên me bandor li civaka Tirkiye bikin her ku diçe weşangeriya Tirkî berfireh dibe kîjan hevalê me derdikeve di YouTubeê de Tirkî weşanê dike gerek kanalê nû vebûne hevalê me rojnameger kanalê nû vedikin ama hemî Tirkî qîmetê bidin weşangeriya Kurdî ji kerema xwe re ya ji netewperestên Kurdan bigirin heta welatparêzên Kurda heta sosyalîstên Kurdan kî radibe Tirkî û Erebî weşanê dike ya bes e heqeten mirov aciz dibe Kurdî weşanê bikin bila kêm be bila Kurdî be tamam yani hevalê min qedrî zana mirovekî camêr e mesela Zana TV heye ez dixwazim wî jî bişopînin ew jî carna Tirkî daxife piranî Kurdî daxife ez rica dikim bila ew jî daîmî Kurdî biaxife binêrin kalîta weşanê çi dibe bila bibe bila
kalite herî xirabiya weşanê Kurdî be ji ya herî baş a Tirkî çêtir e. Bila Kurdî be, bila kêm be ême ye. Tirkî eger hûn kalite digerin tijî ye. Tijî ye. Ya mamoste Reşat Sorgül çê nake, naxwaze çêke, ji xwe re çîroka dixwîne, weşana wî heye, YouTube'a wî heye, ama ji xwe re edebiyatê dike. Çi bikim hevalno yanî. Min jê re gotiye jî hevalekî min e, hevalê min ê nêzê jî, samîmî me jî, ama min jê re pêşniyaz kir çê nake çi bikim. Hûn jî jê re bêjin, jê re binivîsînin kanala wî de. Mala wê ava here bin. Bi hêviya rojên xweş azad.